Nameya Pawlos a ji Filêmon re. Ji Pawlosê ku di ber Mesîh Îsa de girtiye û birayê me Tîmotêyos ji hevalkarê me yê hezkirî Filêmon re. Ji xwîşka me Afiya, ji hevalleşkerê me Arxîpos û ji civîna li mala we re, ji bavê me Xwedê û ji Xudan Îsa Mesîh kerem û aştî li ser we be. Gava ku ez te di duayên xwe de tînim bîra xwe, ez her gav ji Xwedayê xwe re şikir dikim. Çimkî ez di ser hezkirina te ya ji bo hemû pîrozan û baweriya te ya bi Xudan Îsa dibihîzim. Duaya min ew e ku ew hevpariya ruhanî ya ku ji baweriya te tê, bandora xwe nîşan bide da ku tu bi Mesîh hemû qenciyê bizanî. Hezkirina te gelek şahî û han da min. Çimkî dilê pîrozan bi saya te rihetî dît, ey birayê min. Ji bo vê yekê bi ser ku pir cesareta min bi Mesîh heye ku ez ya lazim li te emir bikim jî, Ez dixwazim ji bo xatirê hezkirinê ji te hêvî bikim. Ez Pawlos, zilamekî navser û niha jî di ber Mesîh Îsa de girtî, ez ji bo kurê xwe Onîsîmos ji te hêvî dikim ku ez di dema girtîbûna xwe de jê re bûm bav. Demekê ew ji bo te bê kêr bû, lê niha ew hem ji bo min û hem jî ji bo te bi kêr e. Ez wî yanî dilê xwe ji te re bi şûn ve dişînim. Min dixwest ku ez wî li ba xwe bihêlim, da ku ew di vê dema ku ez ji ber mizginiyê girêdayî me, di cihê te de ji min re xizmetê bike. Lê min nexwest ku ez bê dilê te tiştekî bikim, da ku qenciya te bi dil be, ne ku ji mecbûrî be. Belkî jî sedemê ku ew demekê ji te dûr ket ev bû ku ew her û her bibe yê te. Ji niha û pê ve ew êdî ne wek xulamekî ye, lê ji xulamekî hêjatir birayekî hezkirî ye. Bi taybetî ji bo min lê bêtir ji bo te, hem bi mirovî û hem jî di baweriya Xwedan de. Îcar eger tu min hevparê xwe dihesibînî, wî wek min qebûl bike. Eger wî di tiştekî de neheqî li te kiribe an deyndar be, vê li ser hesabê min binivîse. Ez Pawlos, ez vê bi destê xwe dinivîsim. Ez ê li te vegerînim. Ez ji te re nebêjim ku tu xwe bi xwe jî deyndarê min î. Erê birayê min, bila ji bo Xwedan ev feyda min ji te hebe. Ji bo xatirê Mesîh dilê min rehet bike. Ji ber ku ez piştrast im ku tê bi ya min bikî, ez ji te re dinivîsim û dizanim ku tê ji gotinên min zêdetir jî bikî. Di vê navê de ji bo min cihekî amade bike. Çimkî ez hêvî dikim ku ez ê bi duayên we ji we re bêm bexişandin. Êpafrasê ku bi min re di ber Mesîh Îsa de girtiye silavan li te dike. Hevalkarê min Marqos, Erîstarxos, Dîmas û Lûqa jî silavan li te dikin. Kerema Xwedan Îsa Mesîh bi ruhê we re be.